Em Dengê Botan ked û xebatên xwe gundê girêdayî Herzexa Rengîn, pîşbeyê Çiyayê Dêra û Gabara Rengîn gundê Dêran e. Xwişka me jî eşîra giran, eşîra Qîrwa ji bajarê Sêrtê hatine vê dê çend gotin û nêrînê we jî em bisînî. Navê te bi xêr tu xwe bidî nasîn. Reqiya. Xwişka Reqiya em niho li çadira konên te de ne, konên hewayên Koçeriyê. Jiyana koçerî tu ji me re behsê bikî çawa dimeşê? Ez dibêjim û bi xêr hatin, ser çavê min re hatin. Em gelkî bi hatina we keyfxweş dibin. Û em jî welleh koçer in. Mesela em diçin Xwedê sal 12 mehê Xwedê ye em diçin zozana mesela em ji derve ne. Em zi havînê diçin Feraşînê diçin ez ji te re bêjim Govîjokê em diçin meydanê em diçin meydan Zengilê em diçin wa dera ve diçin diçin Feraşînê. Em payîzê jî destekê têne va dera mesele têne ciyê xwe li va da çêdikin. Em zivistanê jî li va da ji xwe re çadirê xwe vedigirin. Em zincê xwe çêdikin mala xwe têxin têde. Îş û mîşê xwe wisa mesele kar dikin û heyata me jî wela em jê memnûn in. Çimkî me wisa kiriye wisa xwariye. Erê Xwedê me wisa kiriye wisa jê xwariye. Hûn ji vê de dema çî Feraşînê mehên Gulanê hûn çend roja dimînin rê ve heta hûn çî Kanî Masiyê, Feraşînê, Meydana Kulya, Meydan Zengilê? 10, 15 roja, caran he 20 roja. Erê Xwedê 20 roja em dimînin. Em îro li vir datînin. Sibê ji vê derê bar dikin diçin hesêbî ba gund li wê derê datînin. Navên ew derên hûn çadirê xwe datînin navê we yên tê bîra te tu dikarî ji me re bijî heta Feraşînê. Ez dikarim mesela îro ji vê derê diçim xwedê min vîya lê hîç nedîtiye. Ez hêja heyatê di îlk ên di vir vihatime. Lê mesela wî alê Sêrtê vebe ez bêjim me ji me ji çiyayê reş bar dikir em dihatin me digotê Panzê me lê dadanî. Me sibê bar dikir em diçûn me li me li basa dadanî. Me li basa bar dikir em diçûn em dibêjinê Îşê Hemed me li wir dadanî. Em roja di derdiketin em diçûn me li Qelendera dadanî. Em roja di diçûn me xwe dida Dêrîşkê. Em roja di diçûn Ebûbekira. Em diçûne ez ji te re bêjim deriyê Sora. Em diçûne serê kaniya ro ez ji te re bêjim Cemal wa de heye, Deşta Rava. Em diçûn me li wa dera dadanî heta wisa wisa em diçûn Besta. Me li Besta ji xwe gava dadanî mesela te dî em diketin Bestê di best û best heta em diçûn me xwe dida Gebû, dibêjinê Gebû. Gebû em di wir derdiketin deriyê Qaçik. Em diçûne deriyê Qaçik me lê dadanî. Ji xwe gava em deriyê Qaçik de diqulibîn Qutmis bû, Meydan Kolya bû, eş Meydan Zengil bû, Meydan Casûs bû. Ez ji te re bêjim em diçûn wa dera. Bihara zozanên tu li gerayê jiyana xwe de en zozanên xweş û dewlemend kîr zozan? Xwedê Feraşîn ji hemû zozana xweştir bû. Feraşîn ji hemû zozana xweştir bû. Înşela meha Gulan û Nîsanê em biçî Feraşînê, Kanî Masiyê, em çagê çêkî û gola çalanê emera xwe em biharê jî hûlê hewa wê de bibînin înşela. Înşela qeweta Xwedê rojkê hakî keyfxweş em wisa wê rojê jî hevû di li wê derê bibînin. Erê welleh. We hûn dibînî berxên me jî hemî vê dine. Birayê me jî em ê çendî pirs jî bikî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Evdirehman e. Ez xelkê Sêrtê me. Ejîra me ejîra di Dêryayê. Ejîra di Dêryayê. Ez eslê em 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 qîroyî ne. Jiyana me koçeriyê zaf xweş e. Zaf xweş e. Zaf xweş e. Heywanê me em vê bar em heywanê me heye pazê me hen nîvî zayê nîvî nezayê. Em hatin zistana tên Hezexê em bihara diçin Zozan em diçin Zozanê Firaşînê em diçin Marînoz em diçin heka Zozanê Katwê Jîlka em diçin Meydan Zengilê em diçin Warê Kurdo em diçin Şirşilêra Em tên Govîjokê, em payîzê em jor de dadigerin, em tên dîsa em em gel tên vê derê, em gel dimînin alê Sêrtê ve. Hûn çend malbat hev re diçîn, hev re tên? Em malbat in, hema hemî em em malbat in. Em depazin mala em em malbat in. Erê, em yek malbat in. Çend pazê heve hene her malbat? Her malbatê 1000 e, 1500 e, 2000 e, 900 e, 700 e wisa ye. Bes karê heve koçeriye yanî tu derdî cihê heve. Karê me koçeriye. Karê me koçeriye. Ti kar me elhamdulillah dîsa jî normal e. Neqê nanê me jê tê. Peki hûn mesela gundên hewe hene an tunînin mesela? Gundê me çiya rast dibêjinin. Herêma Bota çiya rast dibêjinin me heyî. Hûn niwê dê nasekinin, hûn her dem pêtir digerin. Em nasekinin, em ê nasekinin. Ya oriya me tê tune, teng e. Miletê di zehf in ha. Yê riya me tê tune. Gund şerek hindik e. Erê Xwedê hindik e. Erê Xwedê hindik e. Ê te çî zozan bibê em ê bidî te deqene gundê te em ê bibî wê de deqene mastir bibe. Êne zozana dibdî me jî dîsa jî tira me nake em zehf em em zehf in. Mesela roja min dema kebara tu radibî tu ewilê yekemîn îşê tu dikî. Yê niha li vir. Yê vê tu çi îş? Ewil pez berdidim. Pez ber pez stav berdidim. Hêne pez ez hê bê manê yê doxin yê aviz e berdidim diçe. Eva de hênde evîn mêjînim. Ev hûdê didim ê. Ev dem nav berxika kî nexweş e kî ne nexweş e ez ez yala didim. Berxên te yên nexweş hene an nînin? Walla hene zaf hene. Ew yek der hadirê ştiye. Ê konî hade jî hin hene. Maşallah wey beytarcî xwendevan tu jî fêm dikî ya nê? Xwedê eynî beytar nîvê min fêm nakî jî. Erê Xwedê. Rast e dixwînî lê hewe wey hewe jiyan nakî nêv de. Ew sed car jî bixwîne nîvê min ew nîvê min fêm jê fêm nake. Erê Xwedê. No çend çeşîtên berxe hene tu bi kurî ji me re bêjî. Ev ser reşik û kevç e. Ev ser belek e. Ev gewîsal e. Ev tebeş e. Ev a ker e. Zehf in, benzîn e, sor in. Qemerek wê kevç in, tebeşek wê kevç in. Bes me digoto qey hema berx berx e. Na berx hemî ne berx e. Con in, reş in. Ev serek wê kevç e. Erê. Çawa? Ev riserek wê kevç. Riserek wê kevç. Wê kevç erê. Hemdanî hene an tunî? Hemdanî wa hemdanî û mijadekî. Dirane normal e. Erê normal e. Hemdaniyê guhê wan mezin in ne? Na, ev yê normal e. Erê. Halê te, rewşa te, jiyan çawa dimeşê li koçeriyê de? Wala sax bî gelekî spas kêm destpêkê yanî serî de hûn xêr hatin. Sax bî spasî te. Yanî ji bo bernamê we yê ku yanî hûn çê dikin wekî çanda me koçerî hûn yanî wisa yanî dibêje bi dinyayê yanî wisa didin naskirin em yanî gelekî yanî wisa bi vê keyfxweş bûn hatina we jî bi taybet em gelekî keyfxweş bûn. Yanî em koçer in yanî em niha koçerê Sêrtê ne. Em niha hatine alî em bêjin alî Hezdexê alî sînorê Mardînê. Yanî wisa jiyana me hemî wisa heywan yanî di nav heywana de derbas dibe. Wisa koçerî ye em biharê diçin zozana û havînê dadgerin em jê re vê derê re dibêjin deşt. Yanî wisa yanî. Hûn çend meha dimînin deştê? Hûn çend meha dimînin zozana? Valla yanî hema hemen hemen hema bêje nîvî ye. Yanî em bêjin çar çar heta em diçin zozana Me em bêjin mehek derbas dibe û sê çar meha jî em pas didoşin. Hesabê me yê kurmancî yanî em bêjin deh roj, 15 roj payîz diçe em berê xwe em dadgerin deştê. Yanî hema bêjin nîv nîvî ye. Nîv nîvî ye. Yanî em wisa yanî ev ev dikin. Zivistanê jî yanî zay serzana pêz e. Yanî pez dizê berxik berxik çêdibin, mêjandinê vî heye, kozkirinê vî heye em bêjin. Kon vegirtin heye. Gelekî em bêjin tengî wî heye. Mesela tengî tên. Em bêjin şilî zehf çêdibe. Tabî sar sar e, berf tê. Em par yanî em bêjin li alî zinariq bûn yanî dica berf hat. Yanî em zehf tê de perîşan bûn. Lê îsal yanî hê wisa elhemdulillah hê tiştekî nehatiye. Yanî em dikarin yanî wisa bibêjin yanî jiyana me koçerî em bêjin çiqa aliyê vê xweşî heye wisa aliyê vê wisa nexweşî jî heye yanî wisa di nav de em zû yîprama dibin wisa ked û emekê me hema hemen hemen bêje milet yanî xel dixwe. Çima em îro yanî em pênc mal in hatine vir koda me yî ku me ji vê dê girtî yanî li ser me hatiye 340 milyar derbas kiriye. Yanî mesrefê ku me li vî erdê kiriye. Yanî tu mêze dikî zarokên me jî zehf hûr in. Yanî wisa em nav de wisa perîşan dibin, wisa ev dibin. Emegê me, keda me hemî xel dixwe. Bi vî rengî dema em diçin zozana jî heman tişt. Vêrgî ne yanî tu mêze dikî tabî yanî ev dibe. Wisa em dikarin vêya bêjin yanî. Sol dozdeme ji xwe kûçe her dem ji derve ne. Tabî tabî yanî jiyanekî me yê wisa em bêjin doxal heye yanî em bêjin çandekî me yê wisa xwezayî ye wisa ev xwe dispêre yanî dîroka yanî wisa pir kevin ê çandekî me yê kurdînî kevin heye lê bes niha dema roja îro em mêze dikin vê sedsalê li ser yanî wisa bandora çanda wisa em bêjin Bajarî li ser hakim bûye. Ev jî çi ye? Yanî em bêjin ev aqilê telefonên ku hene, wisa medya civakî ku heye, wisa li ser tesîra xwe yanî wisa aliyê olumsuz zaf ser kiriye heye ez karim bêjim heye mesela. Lê bes mesela em wekî koçer çanda me hindekî milan de jî gelê care mesela ez miletê me rexne dikim ez dibêjim yanî Zanist bêjî bîlim pêş ketiye em hindekî vî warî de em paş de mane. Çima em paş de mane? Em zarokê me naçin dibistanê. Niha mesela em gelekî cara dixwazin pezê xwe bifiroşin herin bajar wisa nanekî me wisa rehet çêbibe, jiyanekî me wisa rehet çêbibe, em ji vî zor û zehmetî derkevin. Meslekî ku em bikin tune. Hanê dibêje yetenekî ku em xwe pê bigirin xweyî bikin tune ye. Ji ber ku yanê em nika ne saziyekê de hanê dibêje qurûmekê de em nikarin cî xwe bigirin û kar bikin. Ji bo vê yanî em hindekî emilî me paş di mayê ez dikarim yanî viya bêjim mesela alî wisa bajarbûn de alî wisa saziyên civakî naskirin de alî wisa gelekî yanî xwe îfadekirin bûne zimanê yanî xwe parastina xwe jî ve em yanî em kêm mane mesela. Di nav koçeran de însanên ku herî yanî wisa îro yanî wisa em Di nav îş de, di nav xebatên yanî koçerî de ya herî yanî wisa îro zehmet dibîne dayîk e, jin e. Çima? Em bêjin zilam tenê şivantiyê dike, pez re mijûl dibe, jin zarok xweyî dike, mal xweyî dike, şîvê çê dike, firaxa dişo, hevîr distire, zarok xwedî dike, dîsa tê nav pez, kayê dadigire, ce dadigire, diçe nav pez, bexa dimêjîne, yanî tu mêze dikî. Karê jin dike jî mêr diha bêhtir e. Ema yanî dema roja îro em mêze dikin diha bêhtir yê zilam ber bi çavtir e jî yê jinê. Yanî îro em bêjin yanî wekî ku îşte ev rastiya hane wekî îro çarenûsa jinê dîtin yanî wisa jinê wekî qederekê ji xwe re qebûl kiriye. Lê bes yanî ewan ne qederek e jî. Ez bi xwe wekî qeder nabînim, wekî çarenûs ez viyana nabînim. Ez jî yanî wisa hindekî newekheviya dinyayê. Em bêjin egementiya zilam ez yanî wekî egementiya zilam ez dibînim yanî. Ila xwe her tim jor didîtin. Tu mêze dikî ev qan min got yanî jin ev qasî di nav de wisa zor û zehmetî dibîne lê dîsa jî pere kûrka zilam de ye. Mal malê vî ye. Wekî mal navê malê li ser mêr tê ew kirin. Ked kedo kedo wî ye yanî. Tabî yanî aslında yanî di vir de dema tu mirov mêze dike di vir de keda jinê gaspkirin heye yanî desteserkirin heye yanî wisa keda vê piçûk dîtin heye. Em gelek spasiya te dikî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Em jî spasiya we dikin. Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê me Hediyayê Hediyayê. Dayika Hediya tu vê gorê ji kê re çêdikî hûnê? Walla ez ji neviyê xwe re çêdikim. Ka çêke em bibînî. Ez ji neviyê xwe re çêdikim wa ne ne ji xwe re çêdikim. Tu zanî çêkî ne waya holî? Walla ez zanim çêdikim. Ev tiştên destê mû çêdikin tu bikorî ji me re bêşmîrî yên berê heve çi û çi çêdikiran holî pî derziya pî ta. Walla me tevn çêdikirin, me kon çêdikirin, me ber çêdikirin, me tûr çêdikirin. Me lop çêdikirin, me kurtan çê kurtanê devêr çêdikirin. Kûnê em bijî îro em ê biçîn Zozana kûnê şeş stûn em ê çêkî ji xwe re. Tê bikarî çend roja de çêkî? Xwedê û pêxember konê pênstûnî me sê roja çêdikir. Vêca ez îro nikarim ji berim derehan. Ez jî extiyar bûme û hatim hîn heta êvarê di mal de me. Kûnê şeş stûn çend girûvkên To diçîgê û çend pazamo bibire heriya wê tê bike. Ma 15 kêlo, ma 15 kêlo li gerandina wa dikirin. Û me şeş kêlo jî me li firêta wa çêdikir me dibirin. Me çêdikir me dibirin. Yanî çend kêlo bes biyê têro kûnê pênc stûn bike? Xwedê 15 kêlo me lê digerandin. Ne her du. Na yek, takek. Ma 15 li gerandinê dikirin. Û me şeş jî dikirin hevû. Hevwa. Eve çend sal e te dev jî berdayî tu naçî? Xwedê va ço nehve sal e vêce çê nake. Va çadir û laylona îş hemî xira kirine. Xira kirine. Ka vêce hûn çi dibêjin, hûn çawa ne? Em dibêjin xwezî rojên berê ne xwezgan û em her dem ji duh va. Em dibêjin roja duhîş îro xweştir e. Ma vêce em çi bikin Xwedê wisa çêkiriye. Qet tişt hemî ne qedera Xwedê ne. Rast e. Ey wallah we wek Xwedê be. Ev xurcizînca te çê. Ev xurcizînca te çê kiriye. Ya xwêdanokê zarokayê. Xwêdan ke. Xwe dikin têde. Xwe ya pazî dixinin. Va deh sal min çekî petertir. Hatibînî qetiyayê. Hevalê hêja xwê jî tecdîda xwe ye jî. Hûn dibîne ev xwê didin paza şivan deqene xwê paz bibîne. Heva deh sal min çekî kevin bûye pişt pê min nemayê. Dê ne holî bikorî ji me re çekî holî. Wala vê cih extiyar me nikam çekî. Erê Xwedê. Başila tu hîsa xweyî, tu mehdê te xweş e, tu şîrê miha dixwî, tu deşt û zozan digerê, çêl û çiya digerê, mêrg û kanî digerê. Değişe. Ez çim derê malê nefesa min çike. Kû dê xwara wê dê were şeva ra. Belê wala wistayê. Xwedê bila Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be. Xwedê rehma xwe li dê û bavê te bike. Ka vêya tişt tişt çî memlaketî tê yî. Ez ji Cizîra Botan warê aşiq û evîndara tê. Cizîra Botan tê. Neke xêr û silamet ser çava. Ev tiştên hen hûn çelte, tûyre, nêvcil, sercil, tu hemî çi dikarî çêkî mesela? Erê welleh me hemî çêkirine. Min tûr çêkirine, min ber çêkirine, min lûb çêkirine, min yê kurtanê kira çêkirine, min yê dewê çêkirine, min cil çêkirine. Me hemî çêkirine. Tiştek nema. Hûn ser çava hatin, hûn ser sera hatin. Maşallah ji Xwedê re vê çilê kanînê, vê sir û seqem û berf û baranê ev ava te ji kanî maskê tê. Dêra hînê tê, ji geliyê sondî tê, geliyê nehgê tê, ji kaniya sîvê tê, ji kî de tê holî? Wala ava min ji dêra tê. Dêra. Erê. Vê dê dêra ne bes du dêra hene temaşevan hêja. Dêra qesirga gelî cida ye û ya vê dê nizînkê herzex cida ye temaşevan hêja gundê dêra ye vê dê ne? Gundê dêra tê. Bêje vê vê tu çira holî dadgirî? Xwedê dadigim sarmayê qerîstek dikeve e dadigim da qene sibê em bê av nemînin heywanê me bê av nemînin. Tu çend bîdona holî dagirî? Xwedê ez 20 ez 20 bîdona dadigirim ez debwê dadigirim ez ficiyê dadigirim. Sûret lî nayê carna ceylan diçe carna em pê mişhet dibin em dadigirin. Meha en rehet ji koçeriyê re çi ji meha heye yanî ya en rehet? En rehet Xwedê her sê heyvê hewa payîzê rehet. E. Yanî hûn niho rehet î. E em bên her sê heyvê payîzê piştî vê pêşiya vê bihorî rehet e. Jiyana koçerî çawa dimeşe? Jiyana koçerî xweşê wê jî heye nexweşê wê jî heye heval. Em sibê li vê dê ne. Mesele bihar e em ê bar bikin. Dema em bar bikin em ê herin herzex. Dîsa ji te re bêjim hemî tek tek bêjim. Bele heta vê de herzexê heta beste ez nizam ka kî war war e kî war e. Dema ji te re tişta were bîra me ez ê bêjim. Paşê tu nebêjî paşê gêrî bi zivir e. Ne ez nabêjim. Tu nabêjî. Em ê herin Cizîrê danin. Piştî Cizîrê em ê herin nav ava. Nav ava em ê herin binê Şernexê. Piştî binê Şernexê em ê herin pira xwe pira xwêdan heye ne weyê. Em ê herin wê dê. Piştî wê em ê herin binê navyanê danin. Piştî em ê herin li besta bara hincê danin. Piştî em ê xirkê besta. Piştî em ê herin ba sinciya. Piştî em ê herin li çemê tehlik. Piştî em ê herin gebû. Heke em alê rastê herin, alê çepê herin. Em ê riya masîro herin. Piştî yekê milê rastê herin. Em ê herin deriyê Beqik. Piştî em ê herin meydan Casûsê. Bes zozanên tu lê digerê. En zozanên xweş kîj ge? Xwedê eva zozanê xweş bana la me li ba me Edên fireşî fireşîn hemî dera xweştir e. Bawer bike fereşînê cinet e. Ez her dem tîni ziman dema ez çi fereşînê me hên gulan û nîsanê yanî xwezayîgê cida, rengê cida, spehîtayîgê cida ez her dem fereşînê de dibînim. Û tu dema ber peza carna gurî hatine pezê te? Gurî zehf hatine. Te xwe gurî dîtiye wele? Erê min xwe gurî dîtiye. Tu tirsa yan tu netirsa? Ez natirsim ez bitirsim. Ez bibîne ez ji tirsa Na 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 ne tip te tê ne min. Na walla. Dema bijo te qêr do te çifte berdo ci ço çû pazê te dema. E dema vê gudu êre. Eh. Mesela gurê hat aha gurê te çi bijî de. He? Te bijî gurê çi Te bijî fişt Awî gurê anı miyan mi bir ez tê baziyê tê herî bînî werî. Hekî berda şo berda hekî kuş tê şerjêkî. Erê vallahi. Peki tu gel sax bî. Wê dî tu dema bandkî pazê xwe tu bandkî tu ço bandkî mesela pês tu ço bandkî berxa. Em bên xila te beşeri ser kewî sal. Ço mesela mo ço. Te bêjî ela la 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 were. Hema dema mo bije e. Nuwa kameracı me jî bije e. Pazê pî biçe an dibe dengê wî nas bike. Ay no pê wî naçe. Çimku dengê wî nas nake naçe. Dibe dengê wî nas bike. Erê vallahi heval. Berxa mo ço bandkî. Vallahi bex zorin heval. Şivaniya wa zehf nexweş e. Fêm nakin. Fêm nakin heta mov elimînê rihê mo pêre derkeve. Mesela te bankî berxwe te ço bankî. Te bêjî ê ê ê noy. Noy. Peki korvanî xweştir e an berxvanî? Xwedê ne korvanî ye ne bexvanî ye. Yek jî nexweş. Yek jî her duka biharê nexweş e. E. Peki mo ber miha bixweş e an ber bizna bi? Ber miha. Allah. Şivaniya xweş. E Xwedê. Bila tu gelê sax bî em spasiya te dikî tu her dem xêr û xweşiyê da bî. Ji Herzexê heta alî ser çava hatî hat. Ne Herzex ol ez Cizîrê hatim. Cizîrê indi min nizanî tu Herzexê an Cizîrê. Ay çi Herzex çi Cizîr. Tu Cizîrê heta vê ser çava hatî ez ji bona hatina ez zef key xweş bûm. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê min Seîd e. Birayê Seîd me ji gundî û cîran û hevala pirs kir got axoyê êlê, reîsê êlê, berpirsyarê êlê birayê me ye. Wala ne axa me. Welê gotin gundî û cîran û heval û bêrîvan û şivan û govan û rêncbera welê got me. Got rihspiyê me, berpirsyarê me hemî ew e. Bila ez bim, bila ez bim, bila ez bim. Yani hemî çi hove me temaşe dikin pişt qemerê hemî çi jî keyfa jî Xwedê mezin e, ez ne mezin im, lê wele emir de ez ji hemiyan mezin im. İşte koçer jiyana koçeriyê de kî ji em pê te emir de meztir bi Zana nezana berpirsyarê edet û çanda me koçeriyê de em wî dêxî pîşkêşê xwe. Bizani jî û nezani jî. Em dibijî ji me meztir e, ew jî gotine hebî ne welye ma. Belê welê. Ê. Û vêca jiyana te çawa ne? Çawa dimeşê? Normal e, derbas dibe. Xweş e, nexweş e koçerî? Xwedê xwe xwe baş e. Baş e derbas dibe. Walla xweş e. Em deştê digerin, zozana digerin, em her cîwara dibînin, Xwedê xweş e. Em dinyayê dibînin. Biharê, geyayên biharê, geyayên biharê yên tê xwarinê, tê biko ji me re bijî. Yên geyayên biharê tên xwarin. Kerengên Sûriyas. Ey, kereng tê xwarin. Sûriyas tê xwarin. Gûlik tê xwarin. Qiçî tê xwarin. Ez te re bêm sû tê xwarin. Ez te re bêm tolitirş tê xwarin. Ez te re bêjim Sû tê min sû got. Ez te re bêjim sîrik tê xwarin. Ez te re bêjim çî dê bêjim kakûvarek tê xwarin. Kakûvar mantar e ne waya ew kakûvar. Ew ê spî. Em dibijî kidad e, hin dibijin kar e, hin her herem cê cida. Gidat, gidat, rast e. Ez te re bêjim hêlis tê xwarin. Her herem cê navê cida dibêje. Ev vêje vêje bêje. Ev tiştên her hemî ji ku tu dixwî. Hevalê qemercî tu dibînî mehdewî çiqo xweş e. Wellahî maşallah ji Xwedê re ev qo geyayên he elîf, b, t, s, cîm, h, x vîtamîn tê de heye ne a b, c de. Ê belê. Dengê Botan ked û xebatê xwe li gundê Dêra nêv kûçeyên birayên me yên Sêrtê Qîrwa em dikin. Dengbîj hunermend Qoma Hezex kemaçika xwe va bîye mêvanê me û em jî nêv kûçeyên birayên xwe de ne û tu ser çava bî mêvanê me û tu xêr û silamet hatî bawer bike. Em daîm te dibînin kêfa me ji te re tê ji vî xatirê muxteyar wana jî Va va arqadaşa hemûşke va hevalê me hemûşkî. Tu gelê sax bî. Her bijî vê civata xweş, wî jî sax bin, vê civata kurmancî. Pêşî em yeke şera bêjin, anim ê dawetê bêjin, em çi bêjin? Mamoste maşallah ji xwe em ê pirsa. Deng bijê ji te bikî. Maşallah diran devê me danê niyeta xwe zêr in. Camêr ew jî ew jî zanê çawa ya. Yek carek em çûne cem qaymeqam, qaymeqamê Hezexê Belaya Dildinê. Go yaw go go heydê gul. Min nizanîbû gul çi ye, zaf tirkî nizanim. Min jî devê xwe vekir. Go yaw go devê te tişi zêr e go ma tu hewceyî go tu werê cem me tu dawa yardimên me bikê. Rast dibêje ma çi? Hemû zêr e. Heqeten diran devê me de niyê te zêr e. Hema ez derketim. Ê de biro kerem ke û tu ji me re çi bêjî ji guhdar re û temaşevan re. Çi bixwazin ez ê ji we re bêjim. Yekî welê evîndarî, stranî tu bijî û kerem ke. Û ê rixsê jî ev gencê hana jî ve ew genc hemil pey min hatin wê dê jî dibê ê rixsê dawetê ji me re bêje. Telefînê we hene. Ewilê. Yekî evîndarî jî bije ji wê reqsê jî. Ê tamam tamam. Ama kuro dilalo terê kudê ez bi te re Lolo şêrînê li ber dilê min o terê kudê ez bi te re û dahaka tu şifêrî tu şifêrekî weke vî qemere ciyê me şifêrekî wilo qencî ez ê bazên û mazotê bikirim jî û texsî û fîqa ba te re û em ê serekî herine Stenbolê em ê bigerin li Enqera li wadere. Lolo delalê dilê min o heka xelkê dinya alemê go kuro ribin o ma ev ya kê kiyê bi te ra. Dere tu ê bêje qirwaşeke jêrî ke wezê bime malê ji ber destê bîreka xwe ra. Ax were lo lo were lo lo were lo lo Ax were lo lo were lo lo Ay lawiko tu xayînî hey lo lo. Ziyatema ziyatema kurko dîno ziyatema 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 rawko dîno ziyatema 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 bê quruş bê perema Ziyatema ziyatema keçkê dînê ziyatema. Lê lê cîranê bira mala we hê ji hebiktirê nêzîktirê mala me ba way lê lê ax were lê were lê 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 ax were lê lê were lê lê were lê lê. Lê lê cîranê ribinê bira mala me hê jî hebiktirê nêzîktirê mala we ba. Bira di navbeyna orta çadira me û çadira we de sê kulik û çar pênc pencere me. Heye mamoste heye. Û bera wî zemanî fitla şarê kesrewanê eşareta min û te ba. De xwezîka ji xêra mala Xwedê re tu wê bi helalitiya Xwedê tu wê bir malîka mala bavê min bana. Bera ev qetê çakêta ev revenê gumleka li la milê min tune ba. Dronên zêr jî bila tune bîya, dronên zêr. Bera ew jî nebana. Belê tu sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî, tu gelê sax bî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ez jî we maç dikim, ez jî we maç dikim. Bro navê te bi xêr tu xwe bidî Navê min Şervan e. Şervano Şervano tu ser çava bî mêvanê dengê Botan a. Sax bî ser çava xêrê xwedî. Jiyana te çawan e, xweş e, nexweş e? Wela jiyana me jî baş e, îdareyê derbas dibe. Em çi bikin? Meslekê me yê. Meslekê bav û kalê me yê. Em mecbûr in pê meslekê bav û kalê xwe dewam bikin. Ne wisa yê. Xwedê koçerî ye. Em zistana tên vê dê û em payîz bihara bi rê dikevin. Meselê diçin Herzexê û mila qubê û rastî. Peki şivanî şivanî xweş e nexweş e? Xwedê şivanî nexweş e. Peki şivanî zor e. Erê xwedê şivanî zor e. Deka şevê tu rê dikevî tu sê çar saeta rê diçî. Na zer û ziyanê xelkê de şivanî tabî nexweş e. Lê ana zozana mo şivaniya zozana xweş e. Zozan hewayê wê xweş e, berfê wê hene, xwezayê wê temîz in. Her tiştê zozana değişik yê va da. Bira tu sax bî Xwedê silametiyê bide. Sax bî ser serê me hatî ser çava xêrê Xwedê nav gula. Sax bî spas. Bira navê te bi xêr. Navê Huseyîn e. Huseyîn halê te rewşa te çawa ye? Walla rewşa min baş e. İdare. Şura walla min ji qey tawîkê li te hatiye hence tu xwe holî. Ez cemidim. Ne waya? Qey oğlum. Xwîna te wey min kêm e wane? Ez jî zeyîf im. Tu jî wey min zeyîf î lewma. Em çi çêkî em ê niho barancê ji te re şer jî bikî bêxî qelî te zanî. Deqene tu zexm bibî deqene mal taze fekî. Ez zexm nabim. Na wala zexm nabim. Em çawa çêkî tê kêlwa bistînî? Walla walla Xwedê Xwedê zane. Tu her dem vê kêlwê de. Erê Xwedê her wextê ame. Jiyana te çawa ne? Xweş e, nexweş e? Derbaz dibe baş derbaz dibe. Erê Xwedê baş e. Ku tu çi karê dikî? Walla karê me em koçeriyê dikin. Em heyû xweyî dikin. Tu bexvanî, şivanî. Xwedê cana ji ber bexwazî cana ber miyan firq tune. Erê Xwedê.